د بردوامیه اپراسیونên leşkerî ya terorên Daişê di derheqê welatiyan de li dêra zorê. Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan amarên binpêkirinan lê deverên dibin destê terorên Daişê de belgekiriye. Lê di demanha de pirsa 1350 kesên girtî, serbarê 5200 kesên revandî di zindanên terorê Daişê de tevî dûrpêçkirina wan teroran xwe disepîne. Ji ber vê yekê Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan amarên kesên girtî belgekiriye ku 1350 kesên girtî bi tometên cuda cuda di zindanên Daişê de cihê xwe digirin. Lê tenê li bajarokê Hejîn 800 girtî hene. Li gorî ku rewangehê belgekiriye ku 545 çekdarên Qesedê ji dehê Eylûna borî ve di zindanê Daişê de ne. Ji bilîgirtinê jî rewangehê hin hûrgilî derbarê êrîşên Daişê yên ku encam dane belgekiriye. Di nav wan de ku 328 kesên sivîl ji regeznameyên cuda cuda ku 113 zarok û 43 jin di nav wan de 108 welatiyên Sûrî ku 76 zarok û 43 jin jiyana xwe ji dest dane. Pirsa çavdêran dimîne. Çaweniya pêkanîna terorên Daişê ji pîdviyên girtiyan, ji xwarin û vexwarinê re tevî dûrpêçkirina wan teroran û dirêjahî bi pirsa wan tê kirin derbarê egera kuştina mebestdar ya teroran ji wan girtiyan re û avêtina wan di çemê Firatê de yan danîna wan bi gorên kom de.